Bilind xêr hatî û cejna te pîroz be. Kêfxweş bûm ku tu li Rojavayê Kurdistanê dîsa di nava xelkê me de konsertan pêşkêş dikî, amadekariyên te çawa ne? Yanî tê di wan konsertan de çi stranê xwe bêjî? Belê her sax bî dil bixwîn. Birayê delal cejna te jî pîroz dikem û ya hemî miletê me yê Kurd. Bi rastî jî cejna me jî nabîte cejneka xweş. Heta miletê me li Şingalê û Efrînê evê aware li bin kempa ve bi xweşî û silametî ne vegerine ser milk û malên xwe. Her çend e jiyan her a bi rê ve çît em cejna hemî miletê Kurd pîroz dikin her sax bî. Belê dil bixwîn. Min du konsêrt hene êk roja di duê cejnê ye li Caesar Palace li bajarê Qamişlo ya sê jî li bajêrê Dêrikê ye li Seyrangeha Azar e. Belê. Çawa ye rewşa we derê bilind tu gelek caran diçî tê êdî yanî xelk te weke kesekî ji xwe dibîne. Wê rojê me hinek didîtin Digot, Bilind Îbrahîm bûye edî Kurdê Rojavayê Kurdistanê. Pêwendiyên te yên baş li gel Kurdên Rojavayê Kurdistanê hene. Rewşa wan çawa dibînî? Wellahî xelk vir keyfxweş e û roja yekê cejnê mezahirê wekî dibijin yê eydê gelek dixweş bûn. Xelkî seredana yek û du dikir û hemî çûne def yek û du. Belê ev cara ez hatîm wekî min dîtî ji aliyê hunerî Û konsêrta ve xelkê Rojava daxwaziyek a hey. Xelkekî hey hejar û feqîrê li vêrê dixwazin hunermend li vêrê heflatê cemahîrî bi wa bikin li cihatê di am yanî yê di giştî bêne kirin. Ev çende jî vêt em berçav wergirîn çunku xelkekî hey yê hejar yê feqîr nikarî di hinek price û se'rê di giran bête konsêrtê di me. Belê. Vêca me jî fikreka lêkirî li demê de hatî da bişên peywendiyekê li gel saziyên şarewaniyê, şaredariyê li vara bikeyn ka bi çi rêk bo xelkê hejar û feqîr em bişên konsêrta saz bikeyn. Bê guman Bilind gelekî girîng e ku li wê derê organîzasyon hebin weke welatên din, cihên din ku ew bikaribin hunermendan bînin li ser hesabê xwe fînanse bikin û kesên din jî kesên ku îmkanên wan e madî tune ne bikaribin beşdarî wan konsêrtan bibin. Hunermendên Kurdên Rojavayê Kurdistanê qet difikirî tu berheman di dema pêş de bi wan re pêşkêş bikî? Dizanim te li gel Mihemed Bilko klîba Emrê 40 salî ye pêşkêş çêkir û gelekî xweş bû jî. Difikirî di dema pêş de hinek tiştên cuda li gel hunermendên Rojava pêşkêş bikî? Belê bêguman min hizreka hey ku em bişên pirekê cisrekî navbeyna hunermendê di herêmê de wî di rojava çêkeyn yanî têkeliyeka hunerî, rewşenbîrî ser astê heta werzişî jî çêbît em kurd nêzîkî hev bîn yanî rexmen bijîn nakokî xilafat hebin bes vêt em hinde cisûra ava keyn Bo roja hindê wextê hizrêt me nêzîkî êm bikin em şên ê ku du teqebil bikeyn. Eve jî li def min geleka giring e. Yanî hindek texê civakiyêt heyn geleka zerûr e wek hunermend in, rewşenbîr in, werzişvan in ev têkeliye çêbît û hatin û çûn çêbît. Bilind tiştekî din qet difikirî li Rojava tu klîban bikişînî? Nizanim te heta na tu klîb li wî beşê Kurdistanê kişandine yan na? Xwedê wek klîp ne plana min danîne ji ber ku demê me yê kurt e me çend konsêrtê teyn bes bêguman heke staf û derhêner û ew vêrê hazir bin em karin çalakiyekê li vêrê jî bikin. Asta hunerî li Rojava çawa ye? Xwedê ji ber ev şerê Rojavayê Kurdistanê ketiye bêguman nahiya îqtisadiya tesîrê li hemû aliyekî kiriye ne bes hunerî kiriye. Mesela gelek hunermendên, muzîkjenên baş hemî derkeftîne welatî. Bes ez bawer dikem îstîqrar çêbît û ev xelke vegerîte ve di careka dî ew geşepêdan û aktîfkirina hunerî li vêrê çêbît. Eger jî ew e derketina Gelek hunermenda û muzîkjena şemî aliya ve ji vêrê ji ber wez'ê şerî wekî dibêjin û yê aborî. Bilind kêfxweş bûm û hêvî dikim rojên xweş, konsêrtên baş li Rojavayê Kurdistanê jî. Derva derbas bikî sibê konserta te li Qamişlê pişta li Dêrîkê. Îşev jî bilind hevpeyvîna te heye saet 22 û 5 deqe yanî saet 10 û 5 deqê şev. Meraq dikim ka te di wê hevpeyvînê de çi gotiye ez ê lê temaşe bikim. Ti vê carê neçûyî Kobanê dibe ku niha xelkê Kobanê gazina bikin çima bilind nehate cem me? Xwedê Erê wela min pêca xwe vekir gelek SMS û ew hatîne daxwaz kirîne ez biçim. Hêviya Xwedê em binêrîn ka bernamê we çawa ye û dubare cejna te pîroz dikem û hemî hevalê te karmendê te roja Gelekî spas bilind em şekiran belav dikin li vê derê. Lê mixabin tu ne li vir î yan li vê derê bê me şekirekî bida te jî şekirên pir xweş in yên me ne weke yên tu deran in. Şekir tê de kêm e yanî mada şekir. Her şad bî. Bilind Îbrahîm ji Qamişlo.